Beriya sê şevan di bûyereke hatinûçûnê de li sinorê qezaya Berdereş çar kesan canê xwe ji dest dan ku sê ji wan birayêt êk bûn û kesekê din jî birîndar bû. Ev ê yekê jî Rêveberiya Rêkûpiran li parêzgeha Duhokê neçar kir ku ji ber zorbûna bûyeran polîsên hatinûçûna Berdereş raspardin bo demekê nediyar. Rêya di navbera Berdereş û Pira Heseniyê da biêxin. Me şer'eke hey ne ketofyeke, ne xîteke, ne erkê miroriyeke, ne komêreke, ne tişteke. Em hez dikin bo me ketofya çêkin, bo me xîtê lêdin, bo me mirorê berdewam bît, komêra berdewam bît, ev sirha kêm bît, bila rêka me girtî bît, bila dîr biçin, bila bi silamet bin. Ne wekî bila nêzîk bît, bila Xwedê neke sed camêr biçine ber rehma Xwedê. Bi dayêxistina evê rêyê cardin rêka Hewlêr-Duhok kete rêya Berdereş-Rovya ku rêyeka êksayî de û metirsiya bûyerên hat nûçûnê zêdetir dibe. Ev rêke gelek baş bû hate girtin. Çimkî bo baş bû hate girtin. Gelek hadîse zûr in. Yani yewmiyen wê rojê ji trafîkê ji gotî yani yewmiyen gelekê heta çita Hisên yewmiye me ew dê tey. Hadîseyê tey demê tey. Hoca gelek baş bû û rêkê rexê tu baş nîne bû me rexê tu bêne çêkirin û. Rêya di navbera Berdereş Pira Heseniyê 12 kîlometre û nêzîkî 26 kîlometran di navbera Hewlêr û Duhokê nêzîktir diket. Ev projeya li destpêka sala 2016 bi nîvero hat vekirin û bi rêya mirinê li cem şofêran hatiye niyasîn. ڕووداوەکانی هاتوچۆ لەم ڕێگایە زۆر زۆر بوون دەبان بەهۆی زۆری ڕووداوەکانی هاتوچۆ ئەو کێم و کاسیانەی لە ناو ئەو ڕێگایەدا هەبوو بە بە بڕیارێکی یان لەسەر داواکاری بە ڕێگاوبانی دهۆک ئەو ڕێگایە هاتۆ داخستن تەبان سەقفێکی زەمەنیش نییە بۆ کردنەوەی ینی بۆ ماوەیەک ماوەکەش دیار نەکراوە کە چ کاتێک دەکرێتەوە. Li demê heşt mehên borî de li ser wê rêkê 17 bûyerên hatin û çûnê rûdane ku tê de 18 kesan canê xwe ji dest dane û 35 kesên din jî birîndar bûne û nehate diyarkirin jî ka kengî ew rêk bo şofêran dihête vekirin. Taîf Goran, NRT. Bardareş.